Niha jî berdevkê meşa bi navê Meşa ji bo rojeke serbixwe Serbaz Ferman mîvanê min e. Serbaz bi xêr hatî. Spas. Amadekariyên we çi ne û hûn di amadekirina vê meşê de gihîştine ku derê hinekî behsa meşa şermezarkirina Sykes Picot bikin. Baş e, wek ku tê zanîn ku sed sal in wê di ser vê plana Sykes Picot de derbas bibe. Ev sed salê han Kurdan gelek zulm û zordarî kişand, gelek kuştin, gelek talan, gelek welatê me hat parçekirin, gund man li vî alî û li vî alî, bajar man li vî alî sînor û li vî alî sînor, serxet û binxet çêbû. Ji ber wê jî em dixwazin bersiva vê plana reş bidin, vê plana ku zilm û zordarî li me kir wekû miletê Kurd li Kurdistanê. Me got em bersiva wêna bidin bi rengekî aştiyane, bi rengekî pêşketî, bi rengekî hedarî em jî festîvalekê çêkin û dengê xwe bigihînin hemû cîhanê bi taybet ew dewletên ku sebeb bûn ku welatê me parçe bibe. Fransa bû, Brîtanya bû û bi piştgiriya Rûsya Qeyserî bû jî. Ji ber wê jî em dixwazin li bajarê Kolnê em meşeke berfireh, festîvalek berfireh bi amadebûna hunermendên me yên mezin wekû Şivan Perwer, wekû Feqê Teyra, wekû Birader hin têkiliyên me bi hunermendên dir jî hene. Heta wê çaxê em ê binerin bê kî hazir bê, kî hazir nebe. Di van rojên dawî de ez gelek dibînim di tora civakî de pir Behsa vê meşê tê kirin em tu dibêjî hûn kî ne yanî? Biborîne ez dixwazim vê bizanim. Hûn kî ne yanî kesên ku vê meşê radibin? Muxteser yanî em komek ji çalakvanên Kurd bûn yên Rojavayê Kurdistanê ê ku di nava şoreşê de bûn, şoreşa Rojavayê Kurdistanê. Gelek ji me li Almanya bicî bûne. Me xwest em gelek kara bikin, me gelek kar jî kirin. Me nexwest ev roja han wilo derbas bi bêdeng yanî. Û me ban gelek rewşenbîr û siyasetmedar a kir ên serbixwe. Me got em karibin çalakiyek wilo li dar bixin. Beriya sê meha li bajarê Êsnê em civîna me yê yekem bû. Em civiyan û me got divê em karekî ji bo vê bûyera mezin bikin, karekî mezin be, em karibin xelkê xwe bi rengekî berfireh hazir bikin di vê festîvala hanê de ji bo em karibin dengê xwe bigihînin hemû cîhanê. Belê, kî piştgiriya we dike di vê meşê de? Bi rastî heta niha tu kes piştgiriya me nake. Tenê em bi mechûdê xwe yî şexsî ne em vî karê hanê dikin. Lê di baweriya min de wê piştgirî lazim be ji her kesî, ji her partiyên Kurdistanî, ji her partiyên Kurd, ji her kesayetiyên siyasî, ji komelên civakî yên ku li Elmanya bin û her wiha li Ewropa bin jî, ji hikûmeta herêmê jî piştgirî lazim e û her wiha jî di riya Rûdawê re em dixwazin dawakî bişînin ji hikûmeta herêmê di vê rojê de beşdar bi nûnerên wêna bên gotinkê bixwînin wekû em ê çawa dawetî parlamenterê Ewropî bikin û her wiha berpirsyarên navdewletî teva bikin. Tiştekî din pirsa dawê kek Serbaz, hûn bi partiyên siyasî yên Kurd re ketine pêwendiyê ku di vê meşê de Belê, alîkar bin? Belê, heta niha baş partiyên siyasî me têkilî bi war kirine, lê bi rengekî resmî hîn têkilî bi tevar nebûne, wê têkilî resmî bi tevar bibe bi giştî di riya e-mailê me yî resmî re, di riya natiq û yanî Kesê mudîrê vî karê hanê ew jî mamoste Akîf Hesen e. Gelek spas berdevkê meşa ji bo rojeke serbixwe ya protestokirina yan jî şermezekirina Sykes Picot Serbaz Ferman Mîvanê me. Gelek spas.